Baş e, li ser vê pirsê ji hêjayê Pîr Deyan Cehfer, rêveberê Kûç û Kûçberan yê Duhokê, ji bajarê Hanoverê Elmanyayê dipirsim mêvanê min e. Hêjayê Pîr tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev biryara Wezîra Kûç û Kûçberên Iraqê ku mameleyê digel zêdetirî 600 hezar awareyên Iraqî zorbeya wan Êzidî û Kiristiyan li 18 kempên Herêma Kurdistanê hijmartina van kempan weke taxên asayî li Herêma Kurdistanê bê reçawkirina rewşa wan ya taybet bo hilbijartinên Perlemanê Iraqê. Derveyî vê daxuyaniya Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê hîn weke rêveberê kûç û kûçberan lê Duhokê çawa dibînin? Zor spas Îman Xan, spas bo Kurdistan 24. Bi rastî eve 11 sal borîn em ketine sala 12 de em dibînin hêj cînosayda ser xelkê me Şingalê berdewam e ji ber ku Wezareta Koç û Koçbera Iraqê bi rastî her fetrekê cagê biryarek de dijî xelkê me aware û evê kempa û derveyê kempa ne te dît berê biryarek hebû her kesekî vegeriya be cûwarê xwe milyon û nîv dayê wek qerebûn. Piştî hingê biryarek da yani got her kesekî nêv kempa dem dê 4 milyona bo re texsîs kin. Wî wextî de mayê salekê de teqrîben 6000 kesî navê xwe nivîsî û piştî hingê hew xwe nivîsî. Ji wan 6000 jî tenê 3000 bo re serf kir ew 3000 hêj sekiyanê berîka wan de ne. Ez nizanim ez dibînim hikûmeta Iraqê taybet Wezareta Koç û Koçbera bi rastî berdewamî dide ew cerîma ew ku ewa bi serê Şingalê hatî dide berdewamî dana ku îbada xelkê Şingalê dike bi rastî heqîqet ev biryareke geleke nedestûrî ye, biryareke geleke dijwar e, biryareke dijî pêkhatiyê Iraqê giştî û taybet pêkhatiyê Êzidî. Çunku em hemî zanin wekî tu bêjî Şingal an ku Êzîdxan Emûd Feqrî Êzîdxanê wextê tu bibînî 300 hezar kes ev sala 11 hêj aware ne nav kempa û derveyê kempa de û çi rêk bo re nedîne bi xwe bi xwe rastî berdewamî dana ew karê rêkxirawa terorîstiya Daeş bi serê xelkê me Şingalî nayê Wezareta Koç û Koçbera eynen berdewamî dide wê reftariya ewa Daeş bi serê xelkê me nayê. Beramberî wê kiştî diviya eleqe çareseriyekê ji xelkê Şingalê bij çawa vegerine cû warê xwe çawa bêne qerebûnkirin, çawa xizmetgozarî deviran bêne encamdan van biryarê tundrew dide ew ê ku dijî xelkê Şingalê ku taybet vêka bimînit kempa de xîveteke du meter bi sê meter bi fî çar yani jiyaneke sext û dijwar de beramber helekê jê re bîn van biryarê Baş e hêjayê Pîrdeyan. Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjîtin eva Wezîra Kûç û Kûçberên Iraqê diketin kiryarên siyasî ne pêşî hilbijartinên Iraqê. Yani mesele awareyan bi siyasî hatiye kirin bi berjewendiyan li ser astê Iraqê. Gava 18 kempên awareyan li Herêma Kurdistanê hebin. Zêdetirî 600 awareyan li Herêma Kurdistanê hebin ku zorbeya wan Êzidî û Kiristiyan in. Eva nûke Wezîra Kûç û Kûçberên Iraqê diketin û hejmartina van kempan weke taxên asayî bo hilbijartinan dihête çi menayê û çi hedefek li pişte? Heqîqet ev Wezareta Koç û Koçbera Iraqê ve çendî sal e teamilê gel vî melefê mirovatî dike wek melefekî siyasî mixabinî sererayê ku çareseriyekê ji Arîşa Şingalê re bûyîn eve 5 sal tê perîn rêkevna Şingalê hatiye imzakirin nêbêne hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Hêjayê Pîrdeyan kamîraya xwe çêke bila kamîraya te dirust be bila dengê te wêneyê te dirust bigihe me li ser vê pirsa giring. Eger kamîra te hazir bû helbet wê hevkarên min bêjin bi rastî jî ev e 11 sala aware li Herêma Kurdistanê dimînin yani hîn dizanin destpêkê wê zêdetirî ji milyoneka awareyên xarûna verasta Iraqê bûn di nav wan de hejmareke zêde zêdetirî 300 hezar Êzidiyan bûn Kiristiyan bûn ev e 11 sal derbas bûn hê jî di nav 18 kempên Herêma Kurdistanê dijîn. Mesele bû çî bo hilbijartinên ev sala yên Perlemanê Iraqê îstîsnaek bo awareyan li kempên Herêma Kurdistanê û heta ewên derven kempan nehatîne kirin. Bû çî ev kempe wekî taxên asayî dihêne hejmartin hedef li pişt vê çi ye? Ez hez dikim wê bizanim. Heqîqet hedef pişt vê ew ê wazih e diyar e gorîna demografî li devera Şingalê çimkû Şingal devereke gelek stratejî ye, Şingal gelek giring e bo Kurdistanê bi giştî taybet bo Êzîdxanê ji ber ku wekî min amaje pê dayî wextê dibêjin Wextê dibêjin Şingal an ku Êzîdxan Emûd Feqeriyê Êzîdxanê Şingal ji ber wê yekê jî ew her tim hem hewla din ku texîra demografî di minteqê de çêkin taybet dijî devera Şingalê lewma nêşî rastî biryarek gelek ne cihê xwe de ye. Em vê biryarê şermezar û hîç rengî jî em qebûl nakin. Xelkê me yê rabte bi xwepêşandana nav kampa û derveyê kampa. Me îro çendî peywendiyê têlefonî bo me hatin nêv kampa û derveyê kampa û cenabê Mîr Mîrê Êzidxanê û her wisa civata rûhanî ji hemî nerazî ne ser vê biryarê. Ez jî wek kesekî, wek rêveberê koç û koçbera hem wek kesekî pîrê Êzidiyan jî hemî rengî em vê biryarê şermezar dikine, em bi çi rengî qebûl nakine. Diviya bedala vê biryarê cîbecîkirina rêkeftina Baş e lêkeftên lêkeftên cêbecêkirina vê biryarê li ser civaka Êzidî û Kiristiyanan yên ku li kempên Herêma Kurdistanê dimînin çi ne? Meselen karîgeriyên wê çi ne? Karîgeriyê wên Îmam Xan texîra dîmografiya devera wan e. Teamilê gel vî melefê dike wek melefekî siyasî. Bedalî ku evê biryarê bide ya taklayane diviya hemahengî gel wezareta me ya navxwe kiriba, hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriba, hemahengî gel aware û nûnerê wan kiriba, zanîba ka metalîbê wan çi ne, çi jê re lazim in. Şingala wêranê bi çi rengî wisa zivirine cî û warî dixwe bê tewîzkirin, bê qerebûnkirin, bê dabînkirina xizmetgozariya. Tu zanî Îman Xan heyvane sedan milyarê dînara hikûmeta Herêma Kurdistanê bi erkê xwe radibite bo rêvebirina van kempa vêga hikûmeta Iraqê çû rengî harîkariyê nakite yanî mezaxtiyê zêde mezin ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Divê taybetî em spasiya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin eve mawê 11 sale rastî Hikûmeta Herêmê taybet eve sê sal bi erkê xwe radibite rêvebirina van kempa her wisa cenabê Wezîrê Navxwe her Her demî ser xetê ye bo îdarekirina van kampa her tiştekî pêwîst be raportê dawet kit em jê re pêşkêş dikine. Evet bes li parêzgeha Duhok îdare serbixwe Zaxo nêzîkî 280 hezar kes awarê xelkê Şingalê niha jî mane ev 11 sal tê perîn heta vê ganê jî çareseriyek ji wan re nedîtiye. Carî me amaje pê da û rêkevna Şingalê eve pênc sal tê perîn çend xal tê de bûn xale Hemîd bercewandiya xelkê Şingalê de bûn mixabinî eve pênc sal tê perîn heta vê ga Yek xalê nehatiye cîbecîkirinê, yek ji wan xala ew bû xelk bête qerebûnkirin, her xêzanek serokhêzan 15 milyon heta 20 milyona bête qerebûnkirin, çunku ew 80 sedê xelkê Şingalê xaniyê wan ava kirî miş axê li bin e, eva 11 sal e bê xudan man, hewirîne pêtivî sexbîrkirinê ne dido, her 2500 kes bêne damezrandin sed silkê polîsê federal, Yek jê bi te waridek ew 2500 xêzanê Şingalî ya duê hemahengî li gel gel hikûmeta navxweyî emniyeta xwe parêzin. Sê hikûmeta mehelî vegirte cihê warî xwe qeymeqam û midêr nehiyê heta vê ganê ew ji 2017 heta niha li feydê dewam dike. Yekî xelkê Şingalî mihtacî pesendekê bi divê tişt Şingalê bête feydê heta pesenda xwe wergirin. Bi rastî jî em dibînin rastî Wezareta Koç û Koçbera temamkirina karê rêkxirawa terorîstîya DAIŞ dide dijî xelkê Şingalê ji ber ku heta vêga yek biryarê berjewendiya xelkê Şingalê de nedaye, hemî biryarê taglayînî ne bê hemahengî gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê, bê hemahengî gel awara û penabera ji ber vê ew awarê Şingalî taybet ez ê bêjim ji ber vê yekê jî rastî ve biryara eva dawiyê dayî yanî Ji vê tawana meztir nîne rastî bi hîç rengê em qebûl nakine wek civakê êzdî bi hemî renge ê dijî vê biryarê rabita hemî dê xwepêşandana dest pê kine. Min gote cenabê te ku evro peywendiya têlefonî gel civata ruhanî mîr wan jî hemî nerazîbûna xwe diyar kirine wek awarê nêv kempa de jî gelek nerazîbûna xwe diyar kirine çunku rastî eve wek Kuştina miletekî ye hêdî hêdî ku bête kuştin ji nabin vî miletî nehêlin vegerine cû warî dixwe ji ber Baş e ev hemî demekî de harîkariyên civaka navdewletî ji bo birêvebirin îdaredana van kempan, van awareyan li Herêma Kurdistanê gelek kêm bûne û ketîne hedê nemanê. Ji layekê dî Iraq hîç tiştekî bo vana naket. Hemû xercî dikevne ser Herêma Kurdistanê. Min amarek li pêş e, dibîtin ji bo bînerên hêja şokîner bîtin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi vî rengî rojane zêdetirî 5 milyon dolaran li van aware û penaberan li Herêma Kurdistanê xerc dike dan evê li kempan. Bi rengekî mangane zêdetirî 166 milyon dolaran eger tu biçiya salekê zêdetirî milyar dolara. Yanî boçî şîna ku karekê cidî bihête kirin, rêkeftina Şingalê ya pêşî pênc salan bihête cêbecêkirin. Ev awareye bihêne vegerandin bo ser war û halên wan. Eva wezîra koç û koçberên Iraqê diket. Ev e du xol e. Du xolên hikûmeta Iraqê ye. Ya pêştir û ya nû ke. Ji ber ku du care ye ev ev e wezîra koç û koçber e. Yanî çi manayek û çi hedefek li pişte bi rastî jî. Ev e naxwazin ku xelk vegerîte ve ser warê xwe yê resen. Eva dihête kirin aya bi rastî jî hedefeke li pişt e ku ew hedefe girêdayî navxweya Iraqê nebît belkî li ser astê eqlîmî bît? Îman Xan, Me zanyarî durist wê hen ku ev Wezareta Koç û Koçbere ve çendîn xwe li wextê hilbijartinê Iraqê çêdibin. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê kart înte ku denga ji xwe re wan sindoqê wan kotêd Êzidiya û Mesîhiya ji xwe re dibide da carek divê wezarê bo xwe zemin dikit. Yanî bo nimûne ew sekê diwanî ku destê wan de her kesê dengê xwe bide lîsta wan an kota wan bi sewir dikine bi WhatsAppê bo wan bine Ji wan re wan sekê wan ji dû sefir mezêx tê de û ew ê Şingaliyê feqîrê eva sê sala sekê wan berîka wan de nehatine mezaxtine. Dido, 14 kempê sinûrê me tenê kiriya wan salane çendîn milyarê dînaran e eva ji 2017 heta vêga hikûmeta Iraqê û taybet Wezareta Koç û Koçberan da kiriya wan dabîn nekiriye. Her wisa Heyvane ku mezaxtî di her pênc sekterê di xizmetgozarî nêv kempa de Hikûmeta Herêma Kurdistanê pê radibite. Cenabê te amaje bi reqemê de belkî ev reqeme bi tirşî hebin. Çunku tu hisêb ke bi tenê sinûrê parêzgeha Duhokê û Zaxo 20 kempê aware û penaberan e. Eva wezîfeta Wezareta Koç û Koçberê Iraqê ye. Wan her pênc xizmetgozarî nêv kempa de rabin mezaxtiyan. Çunku tu zanî eve sê sal in rêkxerawê di xêrxwaz nemane seport û de'ma wan wan Kertê di xizmetgozariyê re nemaye ji bo heyvane milyarê dolara têne mezaxtine bes av û kehreb û rakirina gilêşî û kertê saxlemiyê û kertê perwerdê û kertê kehrebê bi rastî bargiraniyeke ser hikûmeta Herêma Kurdistanê lê wekî min amaje pê dayê cenabê Serok Wezîr rastî her tim Raspardeyê bi rêya cenabê Wezîrê Navxwe û Parêzgarê Duhokê ji me re têne ku her tiştekî ji aware û re lazim bit em hikûmeta Herêma Kurdistanê sererayê van qeyran û budcê nenêrişê em dê bi erkê xwe re bin, wezîfeta xwe re bin, xizmeta wan kin. Heta ku ev hikûmeta Iraqê rastî bi siyaseteke geleke tundrew e, dijî aware xasan xelkê Şingalê ye bi bûnê 11 sal tê pirîn. Ew aîlê sala 2014 hatine Herêma Kurdistanê her xêzanek vêga bûa çar xêzan, pênc xêzan in mihtacî qerebûnê, mihtacî xaniya ji wan re ava kin, mihtacî xizmetgozariyê ne, mihtacî qutabxane û xestexane bo wan wê derê ava kin. Ji 2014 heta vêga tu zanî hikûmeta Iraqê salane budceyê heye tête pesendkirine Perlemanê Iraqê û her parêzgehek gorey nifûsayê Ew budce ji wan re çi te heta vêge yek proje encam nedaye li devera Şingalê bi 11 sal tê ber. Yek xestexane ava nekine, yek qutabxane ava nekine, yek cade çê nekine, yek park çê nekine. Çawa xelkê Şingalê vegerte cû warê xwe derege wêrankirî bê qerebûnkirin, bê xizmetgozarî rastî jî ev e hikûmeta Iraqê pê re did min gote te temamkirina wî projeyê rêxirawa terorîstiya DAIŞ bi hêriş kirî ser Şingalê û qirkirina wan înayê ev e temamkirina wî projeyî ye. Gelek spasiya te dikem hêjayê Pîrdeyan Cehfer, rêveberê Koç û Koçberan ê Duhokê.